Ev yek ji projeyên bixwedankirina mirîşkan e li parêzgeha Duhokê. Erê rast e projeyên bixwedankirina mirîşkan berev kêmbûnê ne. Bo çî berev kêmbûnê ne? Arîşeyên wan çi ne û daxwaziyên xwedanên van projeyan jî çi ne? Bîner bin di vê raportê de. Wextê em daxil dikin mirîşka em wecbê xwe danîn me çi bernamec nînin hema çê viya dê danîtin. Dananê ku erebî dibêjin erd û taleb. Wextê me hemiya pêk ve dana mirîş dê mişevî di sîkê de. Wextê mişevo rêjeka zor e bazar tê de xwarê û egerê reîsî jî serekî ew e. Ev mirîşka ji derve têtin gelek zarar gihandiye. Ev heke harîkarî nebît re ji hikmetê ve ser vî kertî xwe nekete xudan. Dê ev kerte dê pîç bîtin, dê ji nav çîtin. Xudanê vî va proja dê gelek zarar bin û dê zararê li xelkî jî bît, xelkê feqîr jî. Çiko heke hema em neçin meselekê Kurdî bijîn hêviya dera xuliya sera. Hema subayê Tirk û Îranê rêk li me girt. Me 4 kîloyê patat û pîvaza nebin me yanî bo çi ye? Berf kêmbûnê ne berf nemanê ye hema ne bes kêmbûnê. Vê harîkarî ji layê hikûmetê ve hebît bo vî kertî. Kertê çandinê bi giştî û bi taybetî kertê pelewera. Çi harîkarî nîne. Kêşa serekî ev e mirîşka ji derve têtin. Me gele car jî gotî. Ne em zanî ka ji kî ve tê ka çawa tê deserjêkirin ka çawa dibêjin Zibîh ala terîqe îslamî ye bes Xwedê dizanî tevê. Ev e mirîşka me ya diyar e min berî çend roja rakirî bo me da me zera solav ewa serbirxana solav ya Duhokê ye û bila sehkerê sekene sîkê û mirî jî hîn bîne ev e rewşa wê ya çawa ye. Ev e nike malî de aşol diketin litra gazê vê gavkê 700 teqrîben 900 dînara bo me tê deverê gaz û bo malî de gaz bo me tê 550 dînara litra gazê ya hatî bo germkirinê kareb çi nîne ha nûke hîn li birîn bîn kareb nîne yani em malî de deme şolî rojê çi ne çi ne 100 heta 150 litra gaz û elê sarf ketin çîçik nûke ev çîçike bo min hatî 49 senta 49 sent yani nîv dolar yani teqrîben 700 800 dînara. Gelek girtîne nûke. Gelek. Ew projê min yê dî qaadiya mezin. Tu wextî de heke min daba îcar salê sê defter dane min. Nûke defter û nîva jî kesê nebêtin. Ev tiştê tê jî bo me ne derece yek e. Bawer ke ev mirîşka ji Tirka tê nûke tê devêrê xelkê Tirkî wê mirîşkê naxwat. Ew çi dibêjin gelek neweyê teyin. Goz da ban vê tu sadî ev neweyê teyin. Ew mirîşka derece du e. Têne girtin. Hema ev ev ji par were 2022 heta nûke ev min we tişnîka ev vê carê daxil kir. Ev sala sala ku şeş heyve em trawsiyay bûn. Ê mecbûrîn. Çuku nûke kîlo mirîşkê ser min vê gavkê bawer ke teqrîben 2350 heta 400 dînara trawsî tavînê da. Zivistanê do heta sê kêm rib'a gaçî. Ma wextê min kîlo da 1700 dînar 2000 dînar edê rawsîn mes çi bikem. Ne ez em hemî yani 345 projeyê teyin hemî tu sane. Halê me hemî ave. Nûke sîkê da vê gavkê ez vê mirîşkê vê gavkê firoşim bêj me dikandara do rib'a kadê kadê kirin an ne. Yani nûke ez firoşim bawer ke 200 heta 250 dînar xisare dîn serê kîloyê. Harîkariya xudanê me'melêt elefî bikin. Mesela genmî çawa se'reka bihayekê erzan dene xudanê me'melêt arî bila genmî bidene xudanê me'melêt elefî dawî jî şên bo me se'rê bîn nexwarê. Em neşên bêjin beref neman ev vêrê bes em bêjin ku waz wazekê xirab daye li vêrê ew jî ji ber se'raya yani ev rûke tekalîfet mirîşkê zêde bûne û ew se'ra vê gavê mirîşk pête firotin ne dîfa tekalîfayê ke xudan proje vê teklîfê li mirîşkê tin û li dîv teswîqa se'ra pê têne firotin. Hêşta çi de'm û tişt nînin yani yê madî de'm menewî tên vêrê ke îctîma û tişt têne kirin ku helekê bîne vê li vêrê bes ke wek madiyen çi vê gavê de'm nîne. Yanî em Duhokê mihtacî 3000 3300 tenayî ne. Em şên Duhokê îktîfadatê me heye û me mecazirê te heye û me meç projeyê te heye. Em şên 4000 tena her teyvê de derbixîn. Yanî me îktîfadatê heye em şên me têra xelkê Duhokê heye û û zêdetir jî teqrîben şeş 7000 ten. Nûke vê gavê wextê em teqdîr dikin ke em roj her heyvane teqrîra xwe rewane dike bi Wezareta Kiştûkal bêrê. Nûke vê gavê em mirîşk li ser xudanê projeyê daxil projeyê de kîloya mirîşkê 2350 dînar e. Û ev rû ke em bibînî vê gavê bi 2000 dînar e yanî ferqeyeka zor e her serê kîloya 350 dînar e dixusaret li vêrê. Aha li vêrê bîte ferqî ku wekî te amaje pê dayî te gotî berefnemanê yanî aha em şên vê teklîfê yanî wek hikûmet jî û li kertê pelawere heyî pê rabin li vêrê û zanin ku ev felahê me zor zor yê xusaret e. Yanî standarekî bi danin li bo vêrê ke ev mirîşkê micametê ji derve tên li vêrê ev rû me îktîfa datî ne. Heke em behsê doyekê bikeyn wekî me amaje pê da li vê gavê li vêrê me îktîfa datî heye û me mecazarê di xwe yê teyn û me mefqesê teyn bêjinê helhêner kurdî û me hemî projeyê di xwe jî yê teyn li vêrê. Yanî standarekî bi danin van mirîşkên micemit û mirîşkên me yê teyn me mentocê xwe hey rêkekê bibînît ke bi wasteyê darê ve ne ser hawlatî jî giran bibîtin bes ev xudan proje jî xusare nebin em ji hez dikin li vê rêkek yanî bernamicekê stratejî bê de danan. Bo vî mentûcî mentûcekê zorê berketiye û xelkê me yê mistevê de her hikmet jî her xelî jî.